Hikûmeta Iraqê û Wezareta Koç û Koçberan bi biryareka bê plan derê vê kempê girtin. Bêyî ku qerebokirina van aware bikin û avakirina malên keftî, heta bi piştevaniya xelkê de vegirin ser cîh û malên xwe. Bi me re bimînin. Wezîra Hicra rabû biryareke namedrûst, biryareke ne li cihê xwe dida. Formek anî, gotin her yekî forma beyanatê xwe me leandin û weqand, em ê vegerine cihê wî û meylo û nîva wî dinê tê, zayîden şeş meha miseadatê din sanî dinê. Wextê xelkikî weqand û beyanatê xwe danê forma birin derê kempê îlamiyên ser îlam, Yanî belakirin gotin derê kampê hate girtin. Eva nêzînga du sal e sê sal e bi rastî nazihê belengaz li nêv mianatê xwe de ne li kampê de û li aliyê wizaretê tiştekî bi navê kampê nemaye. Niho nazih vegerayne ser cî û warê xwe. Xwedê ev sê mal zarê min van çadir kadene û xwedê em her do jî tîşin û her do emelî kirîne. Ev bêje sê meha ez emelî kirîme û ew jî ba du sal hîmo hev van çadir kade bin van laylona de. Û bî xwedê ne kay harîkariya me bike bî xwedê ne şixul karekî me hev kurdekî min ezî balim dextî lê û sukurî lê û donyatî lê xwedê ew jî kêrî şixulekî nayê. Û bî xwedê ji îda me de miracea min a şîrîfiya nîne ez pê çim. Û zarê me çadira min e. Xwedê ev warek nedane kurê me tiştek nedanê tê. Evê cawa belengazo havînê min bin laylonka de şewitine ji germê û zivistanê vê ca sara heke ser nesaxî me bem nigehin bigirine şarayê av û herî. Niha bêjin derê kampê derê kampa yanî girtine li ba hikûmetê kampa nîne kampa Serdeştê heye. Wethê çadira havînê jî bi zehmet e û zivistanê jî bi zehmet e. Her du ciya bi zehmet e. Havînê ji germê bi zehmet e, zivistanê ji cemedê bi zehmet e. Yanî em mihtacî mehnatê gazê ne, ê mowêdin, ê naylonê çadira, em mihtacî gelek tişta ne heke ji me re bikin û binema. Tiştekî ji me re nayê gotin û tiştekî ji me re nayê kirin. Rewşa xelkê awara li kempa Serdeştê li serê Çayê Şingalê bûye pirsgirêka hera mezin. Divê hikûmeta Iraqê û rêxrawên nîvdewletî kar li ser dabînkirina harîkariyên pêwîst kiribana da ku xelk hêdî vegeriyaba ser gund û warên xwe. Û ji vê rewşa aloz xelas bûba. Selma Bişar Var Media, Kampa Serdeştê. Di mahîk axiftin ya varê ye.